Fadil Xelîl berpirsê nexweşxaneya Meydanî ya li Tel Şaîrê ser sînorê Tirkiye Kobanê bi me re ye. Kak Fadil dem baş. Dem baş. Kak Fadil destpêkê de ez ê ser vê êrîşa DAIŞ'ê kirî ji te bipirsim. Ev her du moşekên ku avêtî xelkê Kobanê yê ser erda Tirkiyê. Çi zanyarî li gel te hene? Êvar baş. Hîro di danê sibê de DAIŞ em koçberê Kobanê li ser sînor ne li hundirê sînorê Tirkiyê de ne. Em niha li ser sînor in, li ser sînor in di mabêna Sûriyê û Tirkiyê de ne. Belê. Ew xelkê vê kampê, ew xelkê li vê derê hatî sekinandin, ew xelkê di vir de muelliq mayî. Vê sibê danê sibê em rabûn, DAIŞ em topbaran kirin û topê giran bûn. 5 top avîtine me, jê sisê di sînorê Tirkiyê de, li nêv sînorê Tirkiyê ketin li derê boş û di dijî di nêv xelkê sivîl de ketin. Yek di nêv komek malbatekê de ket, jê di di şehîd bûn, înşellah em dibê şehîd bûn yanî. Û 8 kes jî birîndar bûn, keçikeke dîn çûçik bû jî ew jî nexwe û yanî birîndar yanî birîndareke zor zor zehmet bû. Me ew ya jî şande Kobanê, nexweşxana Kobanê em jî a meydanî em dibê re dibê. Ji aliyê Tirkî ve rê ji we ji xelkê re nehat vekirin ku derbasî Tirkiyê bibin piştî van êrîşan. A di duh danê êvarî de, duh danê êvarî eskerê Tirkan ew têlê xwe gelekî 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 şidandibûn û hatin û şidandin û têlê xwe qewim kirin û heresê xwe zêde danîbûn û vê sibê di danê sibê de jî ev karan li me bû yanî û xîrîna zarokan em nekanin têlê xwe dikin û em nekanin paş de jî vegerin leno DAIŞ topa me yanî ev êşiga em yanî gelekî gelekî di wexteke zor û zor zor derbas dibire yanî ew êşiga zarokan û qîriyana dayikan em berê xwe dine şerqî top tên em xerbî de dirivin top in yanî em bakur sînor têl qewin kirina eskerê Tirkan gelekî şidandî yanî em neçar man li vê derê. Belê. Kak Fadil, ji aliyekî dî şer li Kobanê, DAIŞ gihiştiye ku derê li Kobanê û li ku derê maye? Wela ti zanyariyên min li ser vî tiştî tune ne, ez ez rewşeke însanî de me, ez li ser nexweşxana gerok im, yanî ew tiştê hane ku di hundir Kobanê dibin ew tişt ne eskerî ez li ser ne yanî rawestiyayî me, ez nizanim çi li ser wê tiştî heye. Belê. Belê baş e Kak Fadil, te behsê kir 8 kes birîndar bûne ji wan topan. Rewşa wa çawa ye, li ku derê tên dermankirin? Rewşa wan me ê hanek sivik derê derman kir û dermanê hanî xefîf yani ti dermanî zêde dest me de tune ê dî jî me rakirine Kobanê ew meşfa meydanî li Kobanê bi îmkanê xwe zatî bi dermanê tuneyî ji me re derman eynî tîne jî em li vê derê em jî goreyî teqazê xwe kar newanê sivik dikin yanî ew birîndarê sivik me li vê derê kirin ê dî jî me şandine Kobanê û em gelekî spasî wan jî dikin. Belê gelek spas bo te jî Kak Fadil Xelîl, berpirsê nexweşxaneya Til Şaîr ji ser sînor tib me re bûy.